Ji te hez dikim hewkarim vegerim piştî wê bîranîn hewl li şevê dipirsin pirsnema min biryar da tenê hew te dixwazim. Ev çend sal e min dil veşartibû li benda evîna te min hiştibû. Ev roj bejna xwe bixemilîne bi kirasê evîndaran were bigire bi destê min e bimeşin bi rêka derwêşa de. Kêfa min ji ser eşkbûnê re tê serê min di serê dunyayê de. Vaz vama û ser eşkbûn rêka min e گر قدر کراسê xemgîniyê li dîroka derwêş kiribe û qelenê edûlê kiribe xwîna mêran wê qelenê te çi be? Qelenê te dileke têr nabe ji evîna te nebesse, ronahiya çavê min di pîrbûna te de nebesse, ez dil li te re bikim kulavek û dilser bimeşe bi nazdarî nebesse, ez dil li te re fedakim û bikim diyarî nebesse, ez navê te di gerdena xwe de dînim bi dildarî nebesse, dest qerimîn hey xatûna vî welatî were bigire bi destê min em dîrokên evîndaran li hev bicivînin li ser û pelên dunyayê wan binivîsînin ji hev re em bixwînin bêemkîne berçak jî dîroka me mûzînin bisekine bînim bîra te dîtina min û te cara yekê tu tê negihişt got êşa min dile heynê li va deryaya bihişta min heynê li va deryaya bihişta min debîr nebir got dermanê min gotinek ji dilê te dilê got ev çend sala digere li te dilê got ji bo te lê dide bes ser dijwariya got ez tê de beyaniyê bikişînimê wallahî şermeşte he wallahî şermeşte he got di qada dîlanê de bi tena xwe bilêrînim de were bi yek dil bi yek car bi yek gotin bi hev re em bêjin ji hev hez dikin hînî ji te re bêjim ma nebesse were bigire bi destê min rojê me pirin kam bikin dîlan hey sultana li ser textê dil ma nebesse